Guhdar û şopînerên me hêja derbarî xwepêşandanên Minbicê û qurbaniyên ku ketine niha em ê berê xwe bidin ba siyasetmedar û endamê xwecehiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê li Urfayê Mamosta Elî Temê. Tu bi xêr hatî kak Elî. Spas. Tevlî redkirina civaka Kurdî, em bêjin gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ji leşkeriya neçar re, her wiha redkirina wê ji aliyê Sûriyan ve bi giştî li deverên jêr kontrola HSD, leşkeriya neçar hîn berdewam e, diyardeyeke dilê xelkê giran kiriye. Niha jî xwepêşandanin berfireh li Minbicê derketine, qurbanî ketine. Nerîna te de wekû siyasetmedarekî, leşkeriya neçar wê berdewam bimîne yan jî ev xwepêşandan wê bibin sedem ku ev zagon were rawestandin ya ku ev biryara tek alî. Spas dikim ji we û temaşevanê Rêbaz News. Serçava mamoste. Yanî me em bi salan me digotî û em heya niha dibêjin eno karî hanî dikirî tecnê de dijwarê em nav lê dikin. Yanî di herêmê kurdî de wer qasa sal dikin. Me digot êrok were xelk vê meseleyê qebûl nake. Yanî va karan nema qebûl dibe. Fe dihûnî 22 nuqtan di derd Mimicê û derdorê Mimicê de milet rabû û rê girtiye. Û berê jî hûn zanin di herêmê kurdî de di Kobanê de, di Girkêlekê de, di Qamişlo de gelekî rabû ji bo va leşkeriyên neçar. Tadî Wadî Encûmena Niştimanî Kurdî beyanek daxuyanek derxist ji bo vê meseleyê. Ê me em dibêjin bi şeklekî stratejî dibêjin ev mufawadatana nerme sêrê wê herêm herêm bi alî fewdakê de herê. Û wextê ku îro li Mimicê 22 nuqte radibin û milet xelk riyan digirê û xelkê dûnî qeset ji wê qewitandin, ji Mimicê derxistin. Retlekê xwe çûn li derdora Cisir Qereqoza nehiştin derbasa Mimicê bê. Teyaranê Emrîkî êvarîn li ser Mimicê bûn. Xuyayê divê no di teyar di hundir qesedê de hene yekê Qendîlê dixwazin xelk rabe, dixwazin fewda çêbibe, îstîqrar çênebe û teyarek jî em dê belkî nêzîkî Emrîkanan û di hundir qesedê de dixwazin peymanekê bi Kurdan re çêkin îstîqrar bikeve. Em tiştê karî divê yanî bil muhesilê ez bêm karekî meqsûd e yanî. Wextê wextê mazotê radikin sê dibil radikin ji mesela sedî radikin sê sedî ma nizanim wê xelk qebûl nake wê xelk rabê. Ew ê hane biryarê mazotê û bihabûnê mazotê didin ew zanin ji bo çi didin ji ber kî xelk rabe ji bo ku fewda çêbibe ji bo di mentiqê de şer çêbibe û Rûsan mihawele kir hûnî derbasê min bicêbin. Goya ku nehiştin qesedê belkî di ser wan re hacizê qesedê di ser wan re qurşînê xwe jî silahê xwe jî avîtin. Lê Rûsan vegeriyan yanî Rûsan dixwastin derbasa min bicêbin hûnî. Ê min ez bêm rewşa Mimicê û Reqê berve Vê întîfadeke şe'bî ye, gotinê vî xelkî gotine muheq in, divê merî li ser bisekine. Ne her yekî tiştek karek kir, merî bêje wela bab ecenda pê xaricî ve girêdayê, şûnê ku merî li helan bigere, qesed beyanan derdixe a navê ê tê naskirin navê ka îdare ye, îdara PYD'ê. Beyanan daxuyanan derdixe, divê va xelka vaya Kes ne bi ejendatê nîzamê û Tirkiyê de girêdayî ne. Lê ku ê ejend ê hane ejendata girêdayî ew ê hane ku mazotê biha dikin û nên biha dikin. Tu nawerî Kobanê tê binêrî bi riyan alem bi saetan alem li ser ewan gaziyan disekinî û nikare mazota erebê xwe têkê yanî. Belê. Feqet tişta tu xelkê zilmê dikî tu xelkê Birçî dikî ku wextê xelk jî radibe tu dibê wela bab ecendatê derve de girêdaye û ecendatê Tirkiyê û nîzamê de girêdaye. Birêz Elî, ev xwepêşandanên ha ku li Minbicê hatine encamdan, qurbaniyên ku ketine, di narîna te de wekû siyasetmedar wê bibin sedem ku bibe fişarek leşkeriya neçar li Minbicê were rawestandin yan jî ev xwepêşandan wê werin serkutkirin? Leşkeriya neçar wê kê rakin jî ji vir wa milet qebûl nabe. Yanî ew niha leşkeriyê neçar rakin milet nema vegerê. Leno pênc şeş sal ne tiştkî ketine ser hevdîye. Belkî leşkeriyê neçar bû sebebek mubaşer. Bes gelek esbab berê hene. Meselen tu wextê darî di ortê reqê de suretekî rakî û tu ereban rakî û suretê ojelên dî dest wan. Ew rast suret rakin bes ew vê meselê qebûl nakin yanî. Seqafeta ereban ê eşairê ereban vê meselê qebûl nakin yanî. Xelk qebûl nake, xelkê Mimicê tê hero hûnê werê, muwezefînan hûnê werê. Kê biryareke da kê muwezefîn kî derkevine şarê em kê muzahara kira ku ji bo meselen ji bo Tirkiyê wê sûretê Ocelên jî dest wan din di ziqaqa re di şar'a re wan bigerînine. Alem vê meselê qebûl nake. Tiştek heye divê merî îhtirama xeyrê xwe jî bike. Fe ê min ez dibêjim karê hanî dibe karekî meqsûd e. Defa dikin şar'ê bi alî temerrud bibe û ana dûnî yanî di gor ku xibarê ji me re tên di hundir Minbicê de milet gelekî sîleh milet gişkî bi sîleh e ne wekî herêmê kurdî ye herêmê kurdî sîleh ji dest milet kaş kirine nehiştin yanî bes li wê derê milet gişkî museleh e rê qut kirine ji te re dibêjin 22 nuqte muzahere û ar tê de hatiye dayîne dûnî yanî vaye bi întîfadek şe'bî û halê temerrud e li ser ew ê. Min ez bêjim bi eqlanî lazim e ji vir wa merî bi hidû herêkê alemê têha mekê binê çi ji xelkê re lazim e li wan guhdarîkê metalibê xwe çi ne merî wînê werê ci fesadê her ê min tiştê hanî girîng fesad dibe rabe va fesada yani alem alem nema qebûl dike me va siyaseta hana qendîl ku li ser herêman dike herêmê şerq û fûrat dike û zilmê li alemê dike. Zarê alemê 14 salî tu bibî herî mayê alem heye kî çi qebûl bike yani. Baş e Kak Elî, ji ber çi PYD leşkeriya neçar ranawestênê? Madem kî civaka Kurdî red dike vê tiştê li Rojavayê Kurdistanê li deverên din yên Erebî, bajarên Erebî ku jêr kontrola HSD de ne yan ku rêveberiya PYD de ne, yanî xelk leşkeriya neçar red dike. Ji ber çi bi zorê Ciwanên Kurdan, ciwanên Sûriyan dibin leşkeriya neçar. Yanî wekû nimûne berî çend rojan li bajarê Qamişlo jî hilmeteke revandina ciwanan hate encamdan ji bo leşkeriya neçar. Li gor zaliyanyar bêhtir du jê 200 xwendekarên asta navendî di nav wan kesa de bû. Yanî berî piştî çend rojan, piştî nîzî mehekê wê ezmûn jî hebin, ezmûnên xwendinê. Yanî mebesta PYD'ê çi ye? Ciwanên Kurdan ji ji masên xwendinê dibê leşkeriya neçar. Ewana li herêmê Kurdî kirin, milet dengê xwe nekir, milet derbas dike, milet tehemil dike. Bi wan re di herêmê Kurdî de necîha. Ewana stratejîya bi cem wan heye. Î ku hate nav me wê were, î nate nav me wê ji vir bar ke herê, yanî divê derkeve derva. Ev stratejîya di herêmê Kurdî de bû. Nîvî xortê Kurdan, nîvî 60% ji xortê Kurdan gî derkete derva, 40% jî tehsîl hasil e kete nav wana. Ev stratejîya di nav herêmê Kurdî de meşiya. Ewana dixwazin vê stratejîyê jî tebiq bikin di alî Kurd de, di alî Iraqê û Mumicê de û Dêrezorê de. Ereb vê meseleyê qebûl nake yanî. Pêra ereb, ereb gişkî museleh e, sîlehê xwe hene, pişta xwe hene, rejîm pişta xwe, nîzam pişta xwe, belkî muarada û tirkan pişta xwe ne. Yanî ê min ez dibêjim ev stratejîya li herêmê kurdî, belkî kurdan dengê xwe nekir, derbas kirin û mektebên me û lîsê me şewitandin û belkî em kirine hepsan, me dengê xwe nekir, me derbas kir, me got hele heya rojê helek çêdibe. Bes li herêmê ereban va siyaseta nameşe, elem qebûl nake. Yanî ana îro gor ku min bîstî di hundir reqê û min mice de hundir reqê de îdram heye. Vaya îcar ku biteqê rabê milet gelek 4-5 milyon însan îro em ser 5 milyon însan deng bikin min mijê şerq Furata. Yanî 5 milyon însan birçî bikî û tu mazotê ser wan qut kî tu cemar wan derayê wan babî ser alem min hema qebûl dike yanî. Peyê min ez dîm peyede wê temantîkê ye. Temenî şaşî xwe yê siyasî û meydanî tîkê ê siyasî ba mufadatana 8 neh mehne radwastine ewana sebeb in. Wextê ku mufadat nerine ser istiqrarek siyasî çê nabe. Wextê ku istiqrara siyasî çê nebû istiqrarek meydanî bi tey tişekî tebîî çê nebe. Kek Elî wekû daxwaza miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê, Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê jî di van danûstandinên Kurdî-Kurdî re daxwaz ji PNK'ê ango PYD'ê kiriye ku leşkeriya neçar rawestînê. Yek ji xalên nakokdar e jî di van danûstandinan de, lê heta niha rêveberiya PYD'ê ku beşê bihêz e di nav PNK'ê de, pabendî bi vê daxwazê nekiriye, hîn jî di revandinê de berdewam e. Nerîna te de ev pirs wê çawa çêbibê? Di paşerojê de. PYD nare sêr. Ev mufalatana narine sêr. Ji ber çi nare sêr? PYD ji xwe re belkî wekî em dibêjin logoke, naveke, xîtaeke ji xwe re qendîl di bin de kar dike yanî. Qendîl ti careyî îltîzamatê xwe bi nîzamê rejîmê re, bi Îranê re terazulê jê nake yanî eleqata çel salî ye. Îro roj hebekê de wana nafiroşê, texelê ji wan nake. Em li ser meselek stratejî dengin dikin. Ê were îro qese di roj şevekê de mesarê wan biguherê û berî wan bi Emrîkanan bê û îstiqrarek çêbibe û di herêma Şerq û Firat de Kurd li hev bikin ba mesela mustehîl e. Lê bes ê me ke Encûmena Niştimanî Kurdî wextê ku em darine van mufawadatana em ji leno mesleha xelkê me, miletê me dixwaze divê îstiqrarek hebe. Divê wekî dibêjin înqaz ma yumkin înqazahu em vî miletî birek koçber nebe, milet bar neke. Lano şerê ku li herêma Şerqî Furat di herêmê Kurdî de bi taybet çê dibe ji ber divê xelk bar ke, divê xelk ji wir here, divê va herêmana vala bibe. Ve ê min ez dibêjim ev stratejîya PYD wê temen têkê, PYD heya rê hîro heşt mehne neh mehne va mufawadatana radiwestin narine sêre û ewana wê temen têkin heger ku Kurd ji wan re dengê xwe dikin lê divê baş zanibin xelkê Ereban ji wan re dengê xwe nakin. Gelek spas Elî Temê siyasetmedar û endamê Xwejehiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li Urfayê gelek spas got mêvanê Rêbaz News.